کلکلا هاوینه ji gelek bajaran jî germahî danakeve binya çilî. Ti kesek ji germê neraziye. Hin kes xariç. Ew jî kesên ku klîmayan difroşin. Ew gelek razîn. Heta ew dibêjin ku heyanaha karê me tu carî neyîtiye ku hew qas baş diçe. Li gelek teberên welêt germahî di ser 40 dereceyê raye. Di xaniyan da rûniştina bê klîma zehmet e. Vê havênê klîma pir zêde hatin firotin, dikandar di ber xerîtaran re nagihînin. Klîma destê me de nemane ya rastî got bêjê. Me gelek jî kirî û me hemû firotin. Dinya îsa hingî germ e, milet tûlo zehf telep heye. û xelk dixwaze jî di stokê febrîqê denînin. Dezgehê me niha vê kêlê vala ye. Ma îsal got destê min de hebene zî hezar hevî firoşim. Ji ber ku germa vê havînê ne wekî demsalên berêke, vantilatör jî têra xaniyan nakil. Xwediyên mexazeyan dibêjin xaniyên gundan li gorîkên bajaran hênektir in. Loma bi piranî bajarî tên ser me.